Îro dîsa Xwedê ji me re vê firsendê vekiriye ku em bi hevdu re kom bibin, em bi hevdu re wextekê derbas bikin, em bi hevdu re bi Xwedê şa bibin, em bi hevdu re nimêkin, em bi hevdu re jî gotinê Xwedê bielmin. Tişkî pir xweş e li civatekî di bin navê Xwedê de kom bibin. Miletin di bin navê Xwedê de kom bibin. Wextekê tev Xwedê derbas bikin. Kitabê me ecmele en yekûne l-ixwetu me'an. Çawa xweş e ku xak birak gî bi hevdu re bin û di mehdarî Xwedê de bin û di bin sayî Xwedê de bin. Berê di sê hefta li cem me bêjîn bî. Munesebeyê ku Yesû el-Mesîh çû ser xaçê û mir û ji mirinê rabû û çûye ezmana. Çi ji me re cîkê hazir bike. Çi ji me re malekê hazir bike. Çi ji me re welatekî li ezmana hazir bike. Lê bi rastî bi rabînêkên din ji mirinê em jî bi xwe re rakirin ji mirinê. Ne bi xwe bi tenê rabîn, em jî bi xwe re ji mirinê rakirin. Û ji ber wê jî kitab me re dibê çi? Dibê Feiza kuntum qed qumtum ma'al mesîh fatlubu ma fewq heysul mesîh calisun an yemîn Allah. Ji Kolosî îsahê sisiyê ayetê yekê. Dibê eger bi wî Mesîh re wî ji mirinê rabînin, sek eger ra gotinê eger bi mena qerar li cem te ye. Qerar ji te re tê. Eger tu bi Mesîh re ji mirinê tu rabîye, min re çavî te jor bê. Min re çavî te li Xwedê bê. Min re çavî te li paqijbînê Xwedê bê, li rindiyê Xwedê bê. Li min re çavî te tim li ez di karî Xwedê bikim. Serweriyê Xwedê binire, padîşahiyê Xwedê binire. Min re ne xemê te tim tiştî erdê bê. Xêr werî bê. Xêr bimîne çavî te li jûr bê li ser Xwedê bê. Çunkî Mesîh li widerê nîvê te sikiniye. Û sikiniye bi sultanekî sikiniye, bi hêzekê sikiniye, bi quwetekê sikiniye. Lê dibê heysul Mesîh calisun an yemîn Allah yanê sultan e. Padîşah e. Yemîn Allah yanî padîşah, padîşahî ye. Îl wir nîvê me sikiniye. Çavî te min o til mor bê, min o jiyanê te li gor wî tiştî bê, rabîn rûniştinê te min o li gor wî tiştî bê, gotineyekê ji devî te derkevê min o li gor wî tiştî bê, karî tu ke bi xelkê re bike min o li gor wî tiştî bê. Li gor çi be? Li gor li tu ji mirinê re bî Mesîh re û te jiyanek li ezmana te standî. Ne tiştekî qûle ye, ne tiştekî çik e, tiştekî pir biha ye. Tiştekî pir bi qîmet e, ino jiyanekî bêdawî, herheyî dike tev Xwedê derbas ke. Bi wî çavî li Robînê Yesû el-Mesîh binêrin. Her salê wextê ke em bi vî tiştî îhtîfal dikin, me got ji vî sê hefte bes hîn em di wî cewî de ne. Lenî hew cawa tim heye. Xelas nabe. Lenî va ayeto ber me dielmînê ine ez tim di wê munesebê de veîşim. Ez tim Her tiştek me kir, min li xweşkirinê Yesû el-Mesîh û Robînêngên din mirinê min re li pîşê bibe û el gor wê bieyşin. Fe ne kafî ye na salê carekê bi qiyametinê Yesû el-Mesîh îhtîfal bikim. Ne kafî ye. Gerek ez her rû, her saet, her deqe, di her tefsîlake di heyatî xwe de Ev robînî Yesû el-Mesîh vê re rabin û vê re bieyşin. Amîn. Û ji ber wê jî wextê ke em kê werin, kom bibin û em kê bi hev re şo bibin bi gotinê Xwedê û em kê wextekî xweş vê re derbas kin bi kilam, bi lîlî, bi çepik, Bila ji dil dobê. Sor rîmenin. Xwe mîvan me hesbînin kesî mîvan tune. Êl vir û îme dibîsê. Kes mîvan tune. Wîn giştik. Deqê we Yesû qebûl kirin, wî bî qişkê Xwedê, wî bî ji malbetê Xwedê. Û qişkê malê fey nake. Û qişkê malê jî li şûn namîne. Qişkê malê tim xwe dide pîşê. Û vir dibê çi? Dibê bavo ez jî havo me. Xwe dide nîşan. Û her em kê jî giştik wek qişkit Xwedê bi hevtir in, em kê bi Xwedê xwe şa bibin. Em ke sirûd xwe webin bi dilekî germ, bi dilekî xweş, bi dilekî tev di te de hêvî heye. Dengî me tenê nebesin, ya kî me rikî bi alîkar bin. Hiro el wê hêviyê min, in em kî bi hevdu re bi alîkar bin û em pesnê Xwedê jî bilind bikin. Bes berî hema ez dexwa kilimêkim, em bi hevdu re dest pê bikin. Erê bavê me li ezmana, bavê me hêja û delal, şukr ji te re ya Rab. Ji nehmetê te re, ji rindiyê te re, ji qenciyê te re, şukr ji te re ku te derfet ji me re vekiriye, hir û ez û xwekit xwe û birakit xwe em bi derkê kom bibin ya Rab. Di hundir kenîsê te de ya Rab, di bin navî te de ya Rab, bi huzûrbînê te de ya Rab. Manê em bi te şa bin ya Rab wextê ku tê em dikin bin destî te ya Rab wextê ku tê em dikin bin sayê te ya Rab tê de bila tu xiyan were ya Rab tê de bila tu mezin bibe ya Rab tê de bila tu pîroz be ya Rab tê de bila navê te li her cî were belakirin bila her kesek were te nas bike ya Rab ya Rab tenê bila em qijikê te werin îstixdamkirin vî tiştî de ya Rab hewlê me yê me ya Rab em her tişt kirkin bin destî te wextê ku tê jî em bên ya Rab bi quwetê te em karin her tiştikê bikin. Bi navê Bav û Law û Ruhî Pêroz Xwedêk bi tek Emîn ya Rab. Wê rûniştin. Bes ê nikanê pê biskirê min rûnê. Ê kanê pê biskirê wextê gotê wextê şabînekê wextê hezkirinê wextê pêroziyê. Me got em kê Xwedê xwe şukir bikin. Em kê ji dil de şukir bikin. Spas bi deng û saz in. Ji bo kê? Ji bo Xwedê me ezmana ye. Bi lîlî, bi awaz, bi çepik, bi nimêj. Emîn ya Rab Bextê me ya ezmanê ya Rab tu hêzikê ya Rab tu quwetikê bidî vî miletî me ya Rab pîroz in navê te ey Xuda. Baz bi deng û saz ji bo te hey Xuda bi lîlî û awaz wê xaça te da. Spas bi deng û saz ji bo te hey Xuda bi lîlî û awaz ji wê xaça te da. Hêja ye tu hêja dema ye te giha bi pest û bi mêja bêjin hallêluya. Hêja ye tu hêja dema ye te giha bi pest û bi mêja bêjin hallêluya. Pîroz e navê te, rengê nemaya te, navgoriya te ra, qebran te xuya. Pîroz e navê te, rengê nemaya te, navgoriya te ra, qebran te xuya. Amîn ya Rab Bextê me ya ezmana ya Rab Pîroz navê te ya Rab Pîroz ya Rab Diyana tu mizgîn ya Rab Hezkirin û evîn ya Rab. Diyana tu mizgîn Hezkirin û evîn Rizgarî û rêjîn Amîn, amîn. Spas, spas ji bo me Xwedê me. Spas ji Xwedê me re bi her şeklekê, bi her awayekê. Em kêna ku ternîmekê ecer we bin. Gotin, gotinê mamoste Perîşan ji me re amade kir, hazir kir. Lehen, lehenekî folklorî kurmancî ye. Manê ji me re wekî parîkê qûrayê ve em folklorî xwe, bi folklorî xwe kurmancî em pesnê Xwedê bidin. Bes tê de qerarê ginde em dixwaze em gîve hevdor qerarê ginde bilind were. Qerarê ginde dibê çi dibê Hallelujah, Hallelujah, Yesûa Mesîh şewq û rû ye. Soz bi me re bi ci anî, piştî mirinê jî rabûye. Fev qerarê em kê hevdor tekrar bikin, em kê dengê xwe tê de bilind bikin. Ino felen Xwedê sozê xwe bi me re ci anî û Mesîh piştî mirinê jî rabûye. Amîn. Bi dengekî. Ew jî tev xwe rakirin. Emîn. Sozê Mesîh sozekî bi ci tê ne wê? Soz da me û sozê xwe jî bi ci anî hat û me got jî ne bi tenê rabî em jî bi xwe re rakirin ji mirinê. Xêr xêr em xwe re rakirin ji mirinê zanin. Çünkü işte hez dike. Xwedê hat me'nê me ji mirinê asla rakir. Hat vê alemê me'nê me ji mirinê rakir. Divê hekeza ehebbe Allah el-alem. Hoqasa Xwedê ji alemê hez kir. Hoqas ku Xwedê ji alemê hez kir heta ku kurê xwe bi tek, lawê xwe bi tek şand vê alemê. Me'nê ku her kes ki pê bawer bike jiyanekî herheyî bistîne. Fe bawer bike ino Xwedê ji te hez dike. Telîmê me din divê Xwedê ji te hez dike û ê baş, ê rind, ê qenc ji bo te dike. Hin cara tu tengasiyê derbas dibe, hin car tu siqintiyê dibîne, mane çi? Manê Xwedê ê baş ji bo te hazir dike û te ji niva çê dike. Te ji niva te ji niva yo piyê te ji niva digire. Te ji hundir va ji niva te dişû, te paqij dike, te hazir dike. Manê tu here ezman û cengê. Tenê me din bê Xwedê ji te hez dike bi rikî ve reşî. Çapkudwa. Kurd û bawer bike Yesûa ji te hez dike. Heval û bawer bike Yesûa ji te hez dike. Birak û bawer bike Yesûa ji te hez dike. Xakê bawer bike Yesûa ji te hez dike. Mirovan wenda dike, zozanî û azarî, mirovan ava dike. Zozanî û azarî, mirovan ava dike. Jiyana hîn bi xweşî, mirovan wenda dike. Jiyana hîn bi xweşî, mirovan wenda dike. Zozanî û azarî, mirovan ava dike. Dengekî bilind, bakom dengekî bilind. Heval û bawer bike, Yesû ji te hez dike. Deng bilind. Heval û bawer bike, Yesû ji te hez dike. Amîn, amîn, amîn. Kalî nîr zinke kurmanco kalî ne. Hî bilind. Xwedê me hêcayê, Xwedê me misteheq e. Hevalû bawer bike. Hevalû bawer bike. Yesûa ji te hez dike. Hevalû bawer bike. Yesûa ji te hez dike. Amîn, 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 amîn. Naka heval û bawer bike Yesûa ji te hez dike. Kî bawer dike? Kî bawer dike Yesûa ji te hez dike? Dev Yesûa ji we hez dike bi dengekî. Haleluya! Haleluya! Haleluya ji Mesîh re! Haleluya ji Xwedayê me ya ezmana re! Amîn, amîn, amîn. Xwedayê me Xwedayekî pir hêja ye, Xwedayekî pir dilûvan e, Xwedayekî pir qenc e. Li hember hezkirinê Xwedê, ê ku ev jî ev di hez kin. Êge ev ji ev di hez nekin, em ke çû encam Xwedê xwe. Şertê esasî ge em herin padîşahiyê Xwedê de rûnin, di hemîzê Xwedê de rûnin, ge malê ku ji me re hazir kirî li ezmana ge em herin tê de rûnin, şertê esasî berî ge em ji ev di hez bikin. Ya ko cem Yesû el-Mesîh ber got çi? Got ez çi bikim menê ez herim padîşahiya ezmana, ez çi bikim? Got ez çi bikim? Pir qolo ye. Got ji Xwedayê xwe hez ke, ji dilî xwe tev dido, ji nefsê xwe tev dido, ji fikrê xwe tev dido. Hevdem berî got ji Xwedayê xwe wene hez ke û ê di duyê wekî gindê, ser ki şertê ginde, got ê di duyê jî wekî gindê. Ji birokî xwe tu çû ji nefsê xwe hez dikê weno hez ke. Hezkirinê te ji xelkê re, ji birokî te re, ji xokê te re, ji cîranî te re, ji bavkî te re, Ji dêkê te re, ji her kesekî re, hezkirinê te ji însan re, tu çû ji Xwedê hez dikî, gerek tu werikî hez bikî. Ne ku jê kêmtir o, werikî jê hez bike. Meriv çi cav de hez dike? Meriv gotinê xweş bi hev dir dike. Meriv hev dir af dike. Meriv hev dir tê rehmê. Nare. Ev hezkirin kî ye? Mezrokî xweş e, gotinkî xweş e, nefesikî xweş e, dondin stondinkî xweş e. Ev hezkirin e. Fe e ternîmê me tê dê çi? Werin ji hev hez bikin, hevdu hemêz bikin. Hezkirina Mesîh ji kê re diyar bikin? Ji xelkê re diyar bikin. Mila zanibin vê hezkirinê di we de hezkirinê Mesîh e, hezkirinê Xwedê ye. Dê eva tenimê toliyê dengê min çûyî bi min re xware bikin. Nirobin. Bravo, bravo. Bêjin Halleluya, bêjin Halleluya, bêjin Halleluya, rizgarê Halleluya. Bêjin Halleluya, bêjin Halleluya, bêjin Halleluya, rizgarê Halleluya. Amîn, amîn, Halleluya ji Xwedê Xwedê re. Halleluya ji Mesîh re. Erê erê Xwedê me ezman e. Ji goştarê era tîr û name de hazir e. Rizgarî Bêjin halleluya. Bêjin halleluya. Rizgarî Bêjin halleluya. Bêjin halleluya. Bêjin halleluya. Rizgarî Bêjin halleluya. Bêjin halleluya. Bêjin halleluya. Rizgarî Çebuya. Halleluya. Bêjin halleluya. Cezariye. Bêjin halleluya. Rizgarî Çebuya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya ji navê Xwedê re, halleluya ji karê Mesîh re, halleluya ji hezkirinê gîndir re. Hîn rû niştin. Hatine vekî li hesabê nehişt. Nagurînin. Nagurînin hev riştin. Naka ternîme me got çi? Got werin ji hev hez bikin û hevdu hemêz bikin. Her kes canî xwe hemêz bike li xêra xwe. Em her kesî kêlekê xwe hemêz. Ête zaten lê Amin, amin. Heva hezkirinê, heva hezkirinê ku Xwedê ji me dixwaze. Eno em her me hevdê bibînin, em dilî xwe ji hev re vekin, em ruhî xwe ji hev re vekin, em mêjî xwe ji hev re vekin, em li hember hevdê zelal bin, zelal bin. Tu çiqas li hember hevdê zelal bî, Xwedê wexta ji te hez dike û tu jî ji Xwedê hez dike. Amin. Naka birakî me Şems warê me pîroz bike bi gotinê Xwedê û em ê vê re bereket ke bistînin. Spas hemî xwişk û birayên min hêja. Spas ji vê ferîqê ternîvê re îro em şa kirin û bêjin hallêluya. Bi rastî pir baş bû. Heke ez û ternîvê waaz bidin. Dikitim ternîvê bidin. Ez nêlim tu waaz bide dikitim ternîvê bidin. Dengî te ji waaza xweştir e. Xwedê te pîroz ke. Maşallah min bi negot zorî werine ji wir bixwatin. Dê werin, dê werin. Werin, werin, werin şêr, werin şêr, şêrê vê xizmetê werin. Ey zorî Xwedê. Tu bî? Warne pêş. Ê çûçik warne war. Dur. War warin Roza Roza konî. Roza bila hevolî me be. û konî cîger. Cîger. Ku bist tu? Kam sumiye? Tu bist auch, tu bist auch. Belki hoş me suratek warne pêşî suratek bikişine. Ez zonim ez nav mata netixiyom ez çûçik ez çûçik im ne meşkile. Maşallah min çûçik in bi solî ne. Dê war war vir de war. Konî menan wacam wacam xolî xwe ver. Wexta mer kişand. Ah. Spas. Hîro hûn zanin xêr verin. Oh, bravo aleykum. Bravo. Şu saat xweş were. Dê gî bi min re çavê xwe bigirin, van sehmekin. İşî we van tune. Her kes dilê xwe ji xwe re, ji Xwedê re vekin. Okey? Alles. Çavê xwe bigirin. Gî komplet. Yek, di, du, sê, sê. Bi navê Yesuwa el-Mesîh. Hîro ez têm ber xaça te. Pîroz e Xwedayê min ê Yesuwa el-Mesîh. Ez ji te dixwazim ya Xudan hezkirinek û pîrozbûnek mezin ji va zarî dêrê bûnê. Her kesekî li vir sikîne va zarî şîrîn ez didime ber xaça te ya Xudan, tu wan biparêzî ji hemî şerê dinyayê. Wekî rûnayeyek mezin dîne ser qiçkê vê dêrê ya Xudan yek bi yek. Lê wan jî bi çûndinê wan, hatinê wan mektebê û çûndin û derketin nav mirovanê Xudan ya Xudan em berxê xwe dişînin nav giran. Tu lê berxê me biparêzê. Hev şebîbê nav dest me de ya Xudan. Em ê hîn û hîn şebîbê me em dixwazin mezin bin bi gotinê, hezkirinê te nas bikin û nav dê bavê xwe de jî şorê dê bavê xwe jî bibîsin û gotina Yesû el-Mesîh di ciyana xwe de mezin bikin. Wek ku hîro em dikin, siba dorê wan e hevno li vir bin, em jî jê rûnin, ji me re nemênkin. Bi navê Yesû el-Mesîh ez nimê dikim û pîrozbûnê ji va zariyê re dixwazim. Emîn. Derbas bin. Bi norin. Bi norin givir bin. Kî ku emîn? Bravo. خلاص بيجان تشاغل اوكي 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 Ja. Em ê tişkê biskin heta şêrê me derine hindir dixwe, nav lîskê dixwe, cihêkê bilîzin. Demê va şêra xelas dibe, niku tê demê dê bavan. Xwedê we hemiya pîroz bike. Bi rastî heger dengî min netê we, min ê por dengî min dibîsin. Ez pê hesîme ez ane çixwe hêdî bûme, çixwe ane relax cem min heye lê gî xwişk birayê min in. Hîro xizmeta me ji bona tiştekî pir girîng e, pir muhim e. Xwedê da ser dilê min ez vê xizmetê bikim. Hev xizmeto tu zanî her mektûbekê, her namayekê enwanê gende heye. Li ser vê enwanê min da xist Bawerî demegê amade ye û amade ye. Oda demkî yanî demekê. Hev baweriya ê demekê pir mirovê ê Yesa nas dikin dikevinê. Ço yanî bawerî demekê. Ez hîro bawer bikim heta saetekê, didiya, sisiya ya rojekê ya çar roja paşê jî ez vedigerime kar îşê xwe. Yanî wekî hîro ez li hîro ser menberê me gotina Xwedê dibêjim hezkirinê deyn dikim. Lê piştî makinê xwe nîştim birê ketim ez bûm însanek din. Ez ji gotinê xwe derketim. Were em bi hev re bibînin ku derê Yesû el-Mesîh hev mîneko hewl daye. Birayê min ji me re ji Mirqos 4 ji ma re derxe amade ye. Kî erebî hez dike? Kî ji we erebî dixwine? Ê erebî hez dike ji kerema xwe re mir bixwine. Erê. وهؤلاء كذلك هم الذين زرعوا على الأماكن المحرجة الذين حينما يسمعون الكلمة يقبلونها للوقت بفرح ولكن ليس لهم أصل في زواتهم بل هم إلى حين فبعد ذلك إذا حدث ضيق أو اضطهاد من أجل الكلمة فللوقت يعثرون وهؤلاء هم الذين زرعوا بين الشوك هؤلاء هم الذين يسمعون الكلمة وهموم هذا العالم وغرور الغنى والشهوات سائر الأشياء تدخل وتخنق الكلمة فتصير بلا ثمر وهؤلاء هم الذين زرعوا على الأرض الجيدة الذين يسمعون الكلمة ويقبلونها ويثمرون واحد 30 وآخرون 60 وآخر 100. Xwedê te pîroz ke birayê min. Spas. Ege ji jimara 26 te dest pê bikim. Jimara 26 dibêje mirovê daxê tene li ser cî hişk nav zinara wekî min dibînin. Wekî wê suretê. Hev zinarê nav tene nav zinara ket. Dema ro tê ser zû mezin dibe, zû hişîn dibe lê dema baran jî tê zû jî dişkê. Vê bere, vê hêze, vê qewate tehmê xwe tune. Tu nikanî jê ber bistînî. Çimkî ne ne di ciyê xwe de hatiye çandin. Çimkî hew teno ne li wir e. Çimkî hew teno dikeve ne ciyego ber bide. Dê were em bi hev re zanibin xêr e Yesû Mesîh ser vê tiştî pir sekinî. Û bi şabûn û bi şabûn qebûl dikin. Wê baweriyê yanî wê îmanê. Lê dema tengasiya tê çar gava şûn dikevin. Yesûa Mesîh ser tene deyn dike, tene gotina Yesûa û hek hevirna jî dilê însên in. Pir însan heye dilê xwe kevir e. Dilê xwe hişk e. Çiqa dilê xwe hişk e, mîna vê kevrê, hev kevra jî zinar e. Çîçik ax li ser heye, dixê baran tê, hev axa ser der e. Hêzek tune bi te de. Ne erdegî avî ye, deşt e û tê tê de biçînî. Lê em kê bi hev re vê ijmarê bi hev re wane yewaş yewaş yanî şerh kin, şirov bikin. Yek ji wa ponta dibê ciyê kevir, çiyê kevir. Çiyê kevir şanî me dike dil e. Û di wê dilî de jî bi şabûn zû mezin dibe. Di dema zû mezin dibe jî wergo jî li ser cîkî tenik e, axê xwe tune. Hev teno quwet têta tune. Heger Xwedê dixwaze kî vê erdî kî bi avî ke, kî bi deşt ke, gereke çi bike? Gereke berê dest pê bike, dest pê bike, vo kevro çeke û kî ji nav gund mezin bûye, cot heye, kelfetor dikin, sike dikin, toban dikin. Şûnê vê erdî kelfetor lê çê nabe û topankirin lê çê nabe. Lê sike dixwaze. Yanî cotî giran kûr heta axekî ecer derxe. Hew sultana bi kesî re tune xêrê bi Yesû el-Mesîh re. Û ser vê sultanî jî Yesû el-Mesîh bi xweşik deng dike. Birayê min min tiştek ji te re neşand lê ez kanim bi xwe bêjim. Di mete de pênc di mete de daw 5 8 Dibê mixabin mirovê di min ê bawermend min pîroz dikin û gotina min re dibêjin û şabûna xwe li min bela dikin lê bes bi ziman ne bi dil. Û pir kesin hene û wergî ne. Berî çend salo, berî şeş heft salo ez wergî bûm. Min digot haleluya û 1001 ji min qeherî bû ez jê qeherî bûm. Ez xizmet derdiketim, ez çûma mala xwe. Ê min 20 mişon xwe hişt û ez çûma mala. Û gotinê Yesu hewa jî ji min re bû. Heta ruhê jî ji min re bû. Manê ez zanibim. Di vê mijarê de Xudan Yesu dixwaze vî erdî çêke, vo kevro çeke, vo zinoro çeke, ku bi çi tunî çeke. Werin bi hev re bêjin. Birê min Yohanne, Rûyet Yohanne sisê 20 xêra xwe amade ke. ها أنا ذا واقف على الباب وأقرع إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه وأتعشى معه وهو معي. Amîn. Kî ji we fehm kir hevû? Kî ji vê ayetê rast ji xwe re stand? Xwişka min dengê xwe bêje. Bêje. Bêje bêje te çi fehm kir? Dibêje ez li ber qopî te me. E. Qopî xwe ji me veke ez î tê. Wextê te dilî xwe kir kevir zete qopî xwe venake. Sedî sed hewe. Yesûa el-Mesîh bi hezkirinek mezin. Noko heta yanî deqê toliyê di ciyana te de tu di nav ciya de yî berî çavê te were damrandin were girtin tim dibêje el ber devî dilê te me. Û ez lê didim. Dema tu dilê xwe ji min re vekî ez ê derbasa dilê te bim. Heger dilê te jî te ji min re vekir çi bike amanê kaos, çi mişkile, çi pirsgirêk, çi êşek, çi elem, çi ji jiyana te de te de tê de maye ez ê derxim çêkim. Û ez ê rindbûnê têkimê, hezkirinekê, aştiyekê, şabûnekê. Ez ê bêlim tu bi eşqa re tu ser pêçê xwe re bifirî wek feraşê. Tu neskinî. Bi quwetekî hêzek ji xwe bibistînî. Û hevo jî we'dî Yesûa. Ez ji we giya re dibêjim. Dibê la tuqassu qulubakum. Em kî dixwazim emsel 23 26. Ya ابني أعطني قلبك ولتلاحظ عيناك طرقي. Hev ji mora jî doxir ser mirovê ê dilî xwe ji ber Yesû daye ale û gotin tê Gotin tê ser dilî wî lê dilî xwe jê re venake. Xwedan dîsa vêr dibêje. Xwedan dîsa vêr dibêje. Vêr dibêje kurê min. Ez ji te hez dikim. Yanî bi hezkirinek mezin, bi hêviyek jê cê dixwaze. Dilê xwe bi min de. Dilê xwe ji min re veke. Manê Tu rasteqînê ciyana xwe bistînê, fikrê min fehm bikê, rêçê min fehm bikê. Çimkî Yesûa el-Mesîh dibêje, Ez rêyê me rast im, ciyan im. Ez ne tenê bi tenê tiki tenê di ciyana xwe de bicê. Ez tev te me. Bi vî rengî. Hîro min kesek mir hebû li derve bû, min got ferqek heye, olin hene, olin hene bi kîfî xwe erê dêşin, rehet dibin lê bi hêza xwe tenê dixwazin vî pirsgirêkê çêkin. Lê dema Yesû el-Mesîh teve tebe, hew pirsgirêko 99 Yesû radike, tu 101 radikê. Her mişk pirsgirêkê te hebe. Bi vî rengî, bi vî rengî Yesû el-Mesîh ji te dixwaze, Va dilî te kevir bi min de, ez ê dilekî goşt û xûn, tije hezkirin, tije şabûn, rehmê, perzîn, lavuce ji navê Yesû re tê de çêdibe. Tu nikanî xwe bi alidî heger tu ji Yesû Mesîh hez dikî. Mezmûr bîst û Mezmûr 51 ajmar dihe. قلبا نقيا اخلق فيا يا الله وروحا مستقيما جدد في داخلي. Piştî vî tiştî niha gotina Yesû el-Mesîh dibêje. Bi erebî dibêje qelben neqiyen. Lê bi kirmancî Dilekî zelal, safî, sipî bi min de û rihekî rasteqîn di min de çêke. Di min de çêke vi rihî ecer. Ez dixwazim li gor vê ayetê em bi hev re bêjin. Ez dixwazim pir carna em ayeta li vir dibêjin heger qeşe Riyad dibêje heger birayî Daniel kesekî ser ve vê menberê tiskine dibêje lê xwişk birayê min ayetê dibînin wê ayetê ji xwe re nabêjin. Lê ez kinoko ji we dixwazim vê ayetê bêjin. Em kê bi hev re bêjin. Qelben. نقيا اخلق في يا الله روحا داخلي. Kî vê dixwaze? Emîn. Emîn. Heva pontê ê siftehe ji ijmar derî kevir cî kevir lê heye. Dilê gotinê qebûl dike bi şabûn. Ez dixwazim ser vî jî deng kim. Sê pontin di vê xizmetê de ne, lê hew sê pondana di vê jimarê de şeş de heft de ne. Ê girîng el ser vê sekinî. Demo hev çawîro ser zinarekê mezin dibe ya hev tenê ser zinarekê mezin dibe. Çû ro hat zû xwe çe dike. Wekî însanekî çû Yesû Mesîh vêr gotin Yesû Mesîh te hez dike Halîluya ez jî jê hez dikim min qebûl kir lê pê kar nanî lê nekir a min zanî te ji min fehm kar pê nekir çê nekir yanî bes qebûl kir bes qebûl kir yanî fikrê Yesû pêş te nedo dilê xwe de. Li enî hew baweriyo cîgên di zeîf e. Li ser zinorekê ye. Lê ez dixwazim wê şobûnê em kê fehm bikin. Kî ji we ji vir de kesin hene atîfî ne. Kesek vê re got filan keso nexweş e ê her her bidogî. Filan keso şoyiye dawet kir lî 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 kêf kir. Kesek got vê re filan e atîfî ye. Hîro kirmanc li Sûriyê hone bûn xemgîn xemgîn bû. Kesek mişkilok ser înternetê ser telefon ser TikTok 20 nikane xewke. Kî ye? Ez ji vagiyo vagiyo nas dikim o. Ev vagiyo nas dikim. Heva di baweriyê de çênabe. Em ne atîfî bin. Atîfî pir dêle em bikevin. Em tiştek ne ê me ye em ser xwe qebûl dikin. Vêya atîfiyê ê çûçik û îblîs dêle hev atîfa tu me de mezin bibe. Pir istixdam dike. Û pir istixdam dike û pir istixdam dike. İnsanî atîfî sedî heftê nezane. Ji me mexher. İnsanî atîfî zû dikeve. Hev êşeko ez yekî tê de bûm. Ez yek ji vo însana bi atîfî ez diçûm û ez diqeherîm. Ez rogê li ber xaçê min çok da. Min got ya Xudan ez naxwazim atîfî bim. Ez naxwazim ez însanekî zeîf bim. Herek şoreke mir kir ez zû bikevim. Ez dixwazim ez însanekî hikmê min hebe, zanabûnê min hebe, gotinê te dilî min de hebe, gotinê dilê min de hebe û ez pêşî giya biskinim a deng kim. Yesû el-Mesîh bi rengekî ne kitab da min got yarim here bixwine. Kurê min here bixwine. Ez kirme tecrûba, ez kirme êşeka, ez kirme pir meselan. Her meselagê jî yek yekê mestir. Xwedê hîşt va mesela ez Hêzekî bistînim, rihê pîroz bistînim û el vir biskinim û ez gotinê jî bêjim vê tirs. Lê cara sifteh derketime vir ningê min kabê min li hev diketin. Lê nika şikir şiye sare bi fehesî ez ên dikim. Ji Rûmiyê 12 daw dide dide. Ez xwazim ser vê tiştî jî. Deyn kim. فرحين في الرجاء صابرين في الضيق مواظبين على الصلاة. Heva şûnî wa kevra ye. Şûnî wa tişta ye ji we re gerek in. Ferhîne fi reca افرحوا كل حين صلوا بلا انقطاع ليكون لكم رجاء عظيم. عربي dibêjim. Bi şabûn hêviya xwe bistînin. Bi şabûn karê xwe bikin lê ji bona û nekevin û nebin atîfî û zû jî nekevin tim têkiliya xwe bi Xwedê re hebin yanî eleqê we bi Xwedê re hebe. Bide bistîne, vê re rûne. Mebêje Seyyid Yesû el-Mesîh rast e lê bêje bavê min. Ferqê xwe û ortê wê de çiya çêmeke. Bêje bavê min. Tu makinê xwe dilnîştê bê bav va hîro em ke herine filan derê. Çi rayê te ye? Hewê te re deng ke. Dibê ê dengê min bibîse bila dilê xwe veke. Wekî ji ma re ît Yuhanna sisê 20. Esikî me ez lê didim. Pontê sisiyan ez dixwazim bêjim. Pontê sisiyan divê vê eslan gotinê wan ciyê wan vê esle yanî hew gotina ketiyek ciyek ne kûr Xêr e doxê cotorî tenê xwe davêje rûyê din piştî di rû dere bi siko diqulbîne. Wî erdî qenc. Manê têkevne rind şûnê xwe tene şûnê xwe bigire tene di wir de bimire hişk bibe û derkeve simbol bide. Lê ez dixwazim ji vî tiştî re ser vî kesî ê vê esil yanî di îmanê de xwest bi erebî dibêjin leyse la asl lehum yanî cî xwe غêr muteasil yanî ne cî xwe de ne. Hew goto ne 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 di mekanê xwe de ye. Pir carna kesek dibêje te hev gotina kir lê ne cî xwe de ye. Zeîf e. Mesela wekî nako ek mirin bê bije bi rê şemis te ser me ber te gotina kit got ne cî xwe de bû. Ji min re heval te xêr ne cî xwe de bû çimkî binî xwe zeîf e. Bi erebî xêr mantiq. Ne ne gotinek giran e sebê te di cî xwe de. Û bergo jî hew însano marîfê ruhiyê tune. Û û şerakê bi Yesû re tune. Birayê me yî qeşayê Riyad Çend mirovin vê re hene yanî wana dîne pêş ji bona Mehmûdiyê wana foftîsk e. Wana foftîsk e. Ser vê foftîsbûnê kê bikin vê Mehmûdiyê bistînin birayê me Riyad sê mehe daye pêşê xwe her pênşem pênşem her zon qîncoq wan re dersekî di saeto di saeto di saeto di saeto Dide wan, manê wan hîn bike, berî vê re bêje werdê têkeve ovê bi Yesû re bimire û bi Yesû re jî rabe. Manê va marîfî sethî vê re çênebe. Wek xizmeta ku dêra bûnê em pêşî Mirova diskinin, heger kesekî kî memûdî kin vê zana bûna. Lê heva jî dibe pirsgirêk. Hevna mirovê ê bi rihê pîroz ne tije, bi rihê pîroz ne kûr in, bi rihê pîroz. Zane hane şiyar in, şehreza ne. Dibine pirsgirêk ji mirovê dir re. Qisûr û av kin eger veger me gotinê Efrînê. Kesî hên Ruh el Qudus rind fehm nekiriye û hên Ruh el Qudus hezkirinê wî nekiriye dilê xwe de rind nebiriye demo tengosiyek dê şon de vedikere hênê xwe re jî kesî jî gêr dike. Çimkî bi xwe di ciyê xwe de netijiye. Hev tişto pir girîng e. Wek ku ez hîro spasî dişînim ji qeşe re lê nizane hîro min hev tişto hazir kir ji bona kesekî memûdê jî bistîne. Ez naxwazim wek ku dêrekî em diskinin pêşê karê îblîs bila nekeve dilê mirovan xwişk birayên me Berî biryar bistînin yan qerarekê bistînin gereke zanebûnê xwe jî hebin. Spas qeşe. Birayê minî hêca ji me re Ru'yê Teselonîkî 5 17. صلوا بلا انقطاع. Hevû yek şertê de. Yek şertê êkê Yesû nas bike û Rihê Pîroz bistîne, şertê sifteh ki tim nimêj ke. Tabî nimêjê ê bawermendî bi navê Yesû el-Mesîh tabî ne ki ne evdoz ke, ki ne serî xwe dîne quncekî ku derê çep e rast e, ev ne tune ne. Bi dilê xwe. Dibe ku di xew de jî nimê dikim. Pir car ez bi xwe dihesîm, ez di xew de ez nimê dikim. Heve rihî te gereke kor ke. Mecal nedê şerî dervo derbase dilê te be. Te Yesû derbase dilê xwe kir, pêşî qopî molê te te haciz danî şerî dervo re. Rûmiyê 12 12 çi ji me re dibêje? فرحين في الرجاء صابرين في الضيق مواظبين على الصلاة. فرحين في الرجاء. رجاء jî bi kirmancî hêviya. Hêviya min Yesû hîro destê xwe bavêje her dilekî we bibe Yek xweşik têke şûnê. Xweşik pê me fehm mekin xwişk birayê min ne zêr e. Zêr ke hişk e diçûn xwe dînê. Ne pere ne, ne rismol e, ne direktor e wekî me şînê me got. Ne mesere ye. Xweşik zanê xweşik yanî gor Xwedê. Gor fikrî Yesû. Yesû dibêje, Xwişk birayê xwe hez bike, wek ku tu ji xwe hez dikî. Muwazibîn a sala ez di cara min kire pêşî. Sala tim heye, tim, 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 tim. Kî dixwaze nimêj ke nako? Piştî nako nimêj heye. Ez va gî ez dixwazim gî bi min re nimêkin piştî nako ez biskinim. Xwe amade be. Hezkirin Yesû el-Mesîh ji we giya re ye. Birayê min Yeqûb yek 22 de. ولكن كونوا عاملين بالكلمة لا سامعين فقط خادعين نفوسكم. Kî ji we dixwaze ji min re vê deyn ke? Ez bi we re ez ne mesela merîfê em çê dikin. Bes ez dixwazim muşarekê çê bikim. O qeşa Yehova ez karim qeşa re bêjim qeşa min re heval de. Ez dixwazim min jî. Kûnû welakinne kûnû amilîne bil kelîmê. Kî dixwaze bêje? Şo yanî l kelîmê? الكلمة بخو خديه الكلمة بخو يسوع دبي في البدء كانت كلمة والكلمة كانت عند الله والكلمة صارت جسدا حلت بيننا يعني تكي يسوع دا كوركي. Te dî xwişkekî te, birakekî te di malê xwe de bi êşek e û tu bi xwe rûniştiyê li kîfî xwe, li fikrê xwe, rehetbûnê xwe, li qiçkê xwe bi tenê difikirê, he? Heval çênabe, tu ne bawermend î. Te dî yek li pêşê te ser biskilêtê, tu moginê xwe dojê kete xwarê û tu ji bere derbas bîyê, min jî pir vekirina qusura av kinê. He? Gereke tu jî biskinê, tu pêşî wî doxir bikê, tu ji wî bixwazê. Heger ji min tirsî ket, lê ji xwe berê ket. Heva gotina Yesûa. El kelime heve. Lenî Yesûa el-Mesîh dibêjin kane yesûr ve yesna xeyran yecûl ve yesna xeyran tim nav milete dimeşî û xêr bela dikir. Karekî qenc dikir. Kî ji we dixwaze karî qenc bike? Tişkî tişkî em bibînin. Vanê Farûq bişon. Ev jî. Te destê xwe rakir? Ê destê xwe rakir ki firaqa bijî îro. Sami'ine faqat. Kî dixwaze bêje vê? Raha ji min re têne. Raha min re têne. لا سامعين فقط خادع فقط لا سامعين فقط خادعين نفوسكم يعني ام خرقنا كان بخينا وبرش ام بيناكم Tamam. Dibê la sami'ine faqat yani min bes hîro birayê min riya qeşe ser menberê sekinî Yesû el-Mesîh ji we hez dike Yesû el-Mesîh dixwaze we nebe Yesû el-Mesîh em bijîn emîn haleluya emîn haleluya emîn haleluya vir qeşê me qizmîş dibe mekin dibe dibê haleluya ew jî bi me re şo dibe qeşe çû ser kursî rûnişt em jî çûn xwestin te her mewdû gî herge çû ne bes me 20 Lê hev gotinê me li ennî Yesû el-Mesîh dibêje katalogê ciyanê te tike ser bimeşe. Em mirova bawermendê ê li vir gor kitêbê. Gor kitêbê. Kitab nabêje here bi rêyê xwe biqherîne, here bi rêyê xwe biqherîne û were vir jî û bêje haleluya. Kitab nabêje, kitab nabêje hîro şaştiyekê bike û were vir bêje haleluya. Tike bêje li vir haleluya û tike herê qenc bike. Tike herê baş çêke. Û kî kes li ser dilê te heye, tu tu wî hez dikê, tu wî dixwazê ji te re vegere û tu ji wê re vegerê, lenî Yesûa el-Mesîh dibêje, tu peymana kevin de. Irce lî, erce lîk. Ji min re vegere ji wê fikrê te yî xerab, ez ê ji te re di hetaqî vegerim. Emîn dilê min. Xwedê te pîroz ke. Hesên tu şêrê nav me de yê. Xwedê te pîroz ke. Hîro wazê min min mezin nekir. Lê ez hez dikim bi rengekî çûçik dengim. Birayê min vegere ser Mirqos 4 û jimara 20. وبخنا وهؤلاء هم الذين زرعوا على الأرض الجيدة الذين الذين يسمعون الكلمة ويقبلونها ويثمرون 31 وآخر 60 وآخر 100. Dibê hevno hewin ê tenê nav erdî qenc de ket, aştiyek mezin standin, karekî hêca kirin û berê xwe hate ber û dema ji tikê jê berê xwe rakê. Her tenok kete erdê si tene anî, 60 tene anî, 100 tene anî. Ne wekî wî mirovê ê li ser kêvir ket ya hew gotina li ser mirê ser dilekî hişk derbas bû. Kî ji we vir dilê xwe hişk e? Gul destî xwe roke. Ez bi dilê ve giyo nerm e. Maşallah dilê ve giyo nerm e. Em teftîş çêkin. Tev dilê gî nerm e. Dilê kî bi rehm e, bi hezkirin e, bi şobûn e. Bil destî xwe roke. Xwedî ve giya pîroz bike. Na na êkê firaqa bişin bes ê carê sev tehdîsê xwe rokin nê. Ne winin. Ne wirî. Spas. İşte bi vî rengî Yesû el-Mesîh ji me dixwaze em bi vê fikirî, bi vê hezkirinê, bi vê şabûnê em wekî wî erdî qenc bin. Dilê me wergî be. Em dilê xwe hişk nekin. Heger gotina Xwedê me 20 em têkne kete qilaqê me me 20 wergo jî em derbasa dilê xwe kin. Hevna maye min ji we re bû, ez naxwazim her kesekî têkeve bin telêrê yanî bin şebekê seyêd. Yanî seyod bi xwe îblîs e. Ez naxwazim kes têkeve vê zîqintiyê. Yanî tengasî çêbû, di wê tengasiyê de Xwedê bêle û ji Xwedê biqhere û vegere. Lê bila hûn dînin pêşê xwe, Yesû el-Mesîh got, Ez rê me, rast im, ciyan im, ji bona we her tiştî ez didim, ji bona we çûme ser xaçê, min qelenê gunê we jî da, menê win ciyanek nû û her heyiyê bistînin. Konî Birîm Reşîd, spas ji we re. Amade ji min bistê. Dewsisê. Budiro birê Reşîd tim teve min e. Min got birayê min ê hêca. Dema me xelas kir Li ser dilê min e mezmûr dawsê sê doxê tolî ez ki nêmişkim te bêjê. Bi rastî gelek xweş birayê me re dertê û niha jî em bi hev re jî têkevne parçayê Yesû Mesîh. Qaçka çavê xwe girt. Hûn ji qiçkan meztir in. Hûn jî bi me re çavê xwe bigirin. Têkevin huzurê Yesû Mesîh. Bi navê Bav. Emîn. Hallelujah. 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 خدا نامه گوشینه خدا. نایا خدا. Ez nehatime bîrkirin. Ez bawerim tu bi min ya Xudan. Çavê te li ser min e ya Xudan. Ez bawerim Yesû Mesîh. Hev ne fikrê me ye Xudan. Îşek li bo me tune. Girî li ba me tune. Ciyana min te gewrî ye Xudan. Ji peymana kevin ez derketim. Ji êşekê ez xelas bûm. Te ronayî kir çavê min. Hezkirina te dilê min de mezin bû. Ez hemî qebûl dikim ya Xudan. Bi gotina te ya Xudan min kire dilê xwe. Lê hîro êşek neman, şabûn kete şûnê ya Xudan. Wekekî birakekî ez ji we re dibêjim, ji hev hez bikin, çimkî Yesû el-Mesîh ji me hez dike ya Xudan. Bavê min ê hêca te qelenê gunê min da xewê min ran neman. Em bi te re di ciyana herheyiyê ne ya Xudan. Çimkî me bi navê te bawer kir ya Xudan. Me bawer ya Xudan tu çiyê ser xaçê ji bûnê gunê me ya Xudan. Her gune li me kir ya Xudan tu li me borî ya Xudan. Tu li me borî ya Xudan çimkî Xudanekî qenc ê. Xudanekî serfiraziyê di dilê me de ye Xudan. Tu her serdemê dilê me ye Xudan. Fikrê me bi te re ye. Em ê tim tim ji te re bistirê. Tim û tim em ê werine ber xaça te çok bidin. Ber xaça te besnê te bidin. Û em ê ji te re bixwazin ya Xudan. Çimkî tu bavê me yî, tu destê xwe bavêjî piştê me ya Xudan, tu bi me re bêjî kurê min here ez bi te re me. Ji vir hate em ne sêwî ne. Ji vir hate em bi bav in, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Piştê me heye, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Rêyê me heye, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Ciyana me heye, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Êşekê me tune, navê xwe Yesû el-Mesîh e. Şabûna me heye ya Xudan, bi navê xwe Yesû el-Mesîh e. Xudan em man ji te re, em neman jî dîsa ji te re. Çimkî gotina me bi te re ya Xudan, em bi te hene. Tu hêcayê berzînê ya Xudan, tu hêcayê morxayê, tu hêcayê her tiştî ye boya navê te Yesû el-Mesîh. Çimkî navê te pir hêca ye, tu pir bayê ber dilê me ya Xudan. Pir kesin hene li ber çavê me hinda dibin. Pir kesin hene dilê me li wan dimîne. Çavê me li wan e lê dema derin. Lê Yesû el-Mesîh dibêje, Kurê min xem mexe. Hewno li ba min in. Lê hîro tu ha ji xwe ke. Ciyana te ji te re hewce ye. Ciyana te ji te re gerek e. Gerek e tu xwe azad bikî. Mekeve telêrê şeytên. Riyê min bistîne, dilê xwe bi min de, bila çavê te riyê min bibînin. Wergo jî Yesû el-Mesîh bi me re dibêje, Lê hîro ez destê xwe re dikim. Her kesekî li vir, ya Yesû el-Mesîh, tu ji ezmên de, Rihê xwe yê pîroz bişînê, xûna xwe li ser vê xwişk-birayê min daxe ya Xudan, wana azad bike ya Xudan. Hevno ne bawermendê demekê ne, hevno bawermendê heta bi hetê ne ya Xudan. Bawermendê te erdî qenc in ya Xudan. Dilê xwe ji bo te ne. Wana dixwazin hîro hazir bûne, gotinê te bistînin, bi xwe re bibin mal û pê kar bînin, pê kar bînin, pê kar bînin. Çimkî hewna kurê te yê hêcayî ne, keçê te yê hêcayî ne, ji bona wan jî diçûye ser xaçê. Em hemî ne di berê berxê Xudan bûn, lê hîro em bûne berxê Xudan Yesû el-Mesîh, em kurin kom kirin di hemêza xwe de. Bi navê te Yesû el-Mesîh em lêmê dike. Yesû el-Mesîh. Bila siya te li ser me be ya Xudan. Em bila bin baskê te ciyana xwe derbas kin. Bila bin baskê te aştiya xwe bistînin. Bila bin baskê te em têkiliya me bi hev re şabûn be ya Xudan. Werga jî tu ji me dixwazê em bixwin û vexin û werin nimêj kin û berzînê bidin mîna malbetekê di dêra bonê de bi navê Yesû el-Mesîh em Kurd in bi navê Kurdî jî em berzînê xwe didin. Emîn. Hallelujah. Spas. Em hatin dawiyê. Xwedê ve pîroz ke. Qaşa derkevê. Min xelas kir. Derbas be qaşa Riyad.